Berê niha jî behs kiriye. Berê jî niha behs kiriye û vê dewa de. Bavê şehîda Ahîn, Ahîn Seydo ma. Navê wê Herekî, navê heqîqî Dicla Kêfo. Malbatê şehîda ji bona vê nêzîkbûneyê hemû hêz û hereketê kurdî di rewşa niha de bi rastî gelekî giring e û di cihê xwe de ye. Malbatê şehîda em gelekî kêfxweş in û ev zarokê me şehîd ketine ne ji bo malbatê xwe û ne ji bo dê û bavê xwe ge ev şehîd ketine û xwîna xwe rijandine ser vê xaka pîroz ji bo hemû gelê ku di vir de jiyan dike ji bo însaniyetê û bi taybetî ji bo yekîtiya gelê Kurd. Hemû hêz û hereketê Kurdî û gelê Kurd hemû li her çar parçeyê Kurdistanê îro zanîbê pê go yekîtiya gelê Kurd çênebê em tiştekî bi ser naxin li her çar parça jî. Îro yekîtî ji me re gelekî dirûr ya û em Kemal Vatê şehîd e em gelekî de'm û musanedê didine mubadera heval Mezlûm Kobanî. Ev mubadera hinêkê cihê rêz û îhtîramê bû û em gelekî pê keyfxweş bûn û hemû gelê Kurd li her çar parçeyê Kurdistanê pê keyfxweş bû. Mubaderekî di wextekî gelekî girîng de bû bi rastî ber ku dijminê me bi hemû êrîşê xwe bi hemû qeweta xwe êrîş dike naxwaze çadirekî me jî li deverekê çêbibe. Xewnê zarokê me û va şehîdê me hemû jî ku ew jî ji bo vê axa ha, ji bo vê xaka hinêkê û ji bo vî gelê hinêkê ku ev gelê Kurd hemû bibe yek, şehadeta wan a û raştina we ya çek ji bo yekîtiya gelê Kurd û yekîtiya gelê mintîqê hemikî bû. Şehîda Can Welat im. Hem birayê şehîda me, xalê şehîda me, zapê şehîd. Guhdarî kir bi rastî gelekî em kêfxweş bûn yeka malbatê şehîda ji bo yekrêziya mala kurdî, yekîtiya kurdî. Yeka hûn zanîn ji xwe di vê goristana şehîda de her çar parçe îro di vê goristanê de hene. Şehîda ev gel berê kiriye yek. Bes îro nêzîkitiya ehzabê kurdî ji bo yekîtiyê berî niha jî Rêberê Însanetiyê Rêber Apo bang timî bang dikir ji bo yekîtiya gel. Vê dawiyê de jî Rêber Apo bang kir ji bo yekrêziya mala kurdî. Îro em xeberine xweş dibihîzin ji bo vê yekîtiyê jî. Bi rastî jî xewn û xiyalê bav û kalê me bûn ji bo vê yekîtiyê ha. Îro xwestek û armancê va şehîdê me bûn. Bes îro di Rojava de Firseteke dîrokî heye û dîsa em bang dikin ehzabê xwe yê kurdî hemîke. Firseteke dîrokî ye vê firsetê bernedin, berjewendiyê xwe yê şexsî dêne terefekî îro ji bona vî gelî çilo va şehîda ji bona vî gelî canê xwe dan gerek berjewendiyê xwe ji dêne terefa û ji bona vî gelî vê yekîtiyê di ser bixin.